Qanûna ewlehiya kar li Tirkiyeyê heye. Lê belê bobelat çêdibin. Kanê ku hûn jî zanin li Şîrvanê 16 karker di binê hêzenê de man hê jî çar cesedê çar karker hê jî di binê hêzenê de û nikarin derxin. Yanê çima yanê qanûn heye û çima van bobelat van faciyan tên serê me? Min ji bo we cem xwe hanîbû hevalê min kane bigire 6301 63 31 60 belkî xwe bîr bikin 63 plaqaya Rihayê ye Urfayê 31 zî Hatayê ye. Riha û Hatay cem xwe binivîsînin 6031 ew ê were ber we her tişt li vir heye. Ya kî amade kirî Yekîtiya Ewropayê. Çar sal berê ket holê sê şaxê wê heye. Yek cihê pir talûke. Cihê pir talûke li ku yeke ku işte maden, avahî, bîna, fabrîkaya kîmyewî, tersaneya gemiya. Cihê talûke çar sal berê derket. Ew ê din kîjayê cihê talûke. Cihê talûke li ku ye? Sanayî sitesî em dibêjin. Marangoz û işte xebatkar û işte tamîrxana û falan wana cihê ta. Cihê en hindik talûke çi ye? Mesela li vir büro hizmetlerî. TRT cihê talûkê wî hindik e. Feqet hindik talûke, talûke pir talûke çer bibe tu gerek tedbîrê xwe zêde zêde bistînî. Ana Almanya ez ana bêjim yanî meriv pê xemgîn dibe. Almanyayê de 60 sal e madana de qeza nebûye. Çima Alman zane çawa tedbîr tê girtin. Însan qîmetlî ye, însan ew ê bi lez nakin, bi ew nakin, heq û hiqûqê wî ew ê wî. Qeza çawa dibe? Tu yê xewnê de, tu yê serxweş bî, tu yê jina xwe, xanima xwe, xwesiya xwe tu yê pevçûn bikî. Wexta wisa bi hêrs, bi hereketên nebaş tu herî îş û karê xwe, xebata xwe, qezayê te zêde dibe. Şîrwanê de mes cihê Baqirê ye. Baqir. Baqir du çeşît tê holê. Yek bi tunel wek maden komirê bi wisa kolandin bi tunelê, yek zî bi vekirî kepçe maden digire davêje nav kamyonê, kamyon zî dibe cî li wir paqij dikin. Wisa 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 kolandin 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 min cihê wî nedî min televîzyonê temaşe kiriye. Em bêjin 500 metre wisa çalekî mezin çêbûye. Ê ew çal ewqas mezin bû gerek tedbîrê te zî wî gore gerek mezin be. Qanûn de dibê tahkîm gerek dîwarê wî ew ê wî tu gerek baş tahkîm bikî şev şev dibêjin wisa gerek kolana wî wisa ew bikî falan. Vana zî kiriye yanî mizekir wisa şevê wî kolana wî bi ew kiriye feqet îşê pir mezin tedbîrê pir mezin îcab dike. Li wir çi hesab nekiribûn baran kî zêde hat baran wexta ew çal mal û wisa kertû kurtika tê ketiye baran tê xwar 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 binê wî zî vala ye xurr jor da ew kevir û ew heyelan û jor da hatiye ser van însana û wisa yanî meriv nikane tedbîr li wir bigire tedbîr tu gerek berê bigirî yanî Şîrwan pir tiştekî ecêb bû yanî pir dilê însana şewitî însana ji bo nanê xwe nanê zarokê xwe wisa yanî mirinê wisa gerek merivê xebatkarê ciwan gerek wisa nebana. Belê, ez menê lazim e ku em dîsa gelê xwe hişyar bikin. Yanê bi kurtasî dikarî gelê me, sivîla hemû kesa ji bo ewlehiya malê de, ji bo ewlehiya kar de wan hişyar bikin. Yan ji bo qeza bela nên serê wan. Keko ana berê sê çar çeşîd mirin hebû. Em bêjin pênc çeşîd. Pênc cûre. Gunda ew çawa dimiriya? Mar li wî lê dixist. Qatir û kerê wî paşkil lê dixist. Ew ser xanî ew biketa zer zinarekî tişkî bike yan pêşe dev em bêjin 10 çeşîd. Ana îlo dibêje 580 cûre mirin heye. Ew qas yan cû bi cû mirin heye tu zî gerek tedbîrê xwe wî gore bigirî. Jinakê em bêjin îsot diqelîne gerek berçavkê xwe ew bike. Bira rûn neyê ber çavê wî. Ew yek tiştê din ez ê bêjim, qeza xebatkarê me, nasê me dibêje qey merivê ecemî qeza dike. Merivê ecemî qeza nake. Merivê bi tecrûbe qeza dike. Mesela jinê şofêrê nuh bînin ber çavê xwe, hîn nuh ehliyet girtiye, siwarê taksiya xwe dibe, kemerê xwe girê dide wisa xweş xweş rûdinê, hêdî der qeza bela nabe. Feqet em bêjin xortekî siwarê taksiya xwe dibe wisa çep rûdinê, devê wî de caxirê wî, goyê wî de telefona wî. Yanî dibê qey vî dinyayê nehaniye. Yanî wexta meriv tecrûbelî be, Ewê wî diha zêde dibe, rîskê wî diha zêde dibe. Çi îş û karêk tu dikî, ferz bike tu hîn nuh dest pê kiriye. Tu hîn nuh vî îşî kirî, tu wîsa bi tedbîr, bi hêdî, bi xweş tu gerek kar bînî. Wexta te wisa kir, ji ter Par çi dimîne sedî dido. 88% çû, 10% çû. Ana baran heye. Baran wexta em Amedê de ne, wexta dibare hewayê de tozê li mesela Trabzon baran barayîn tiştê dinê ye, ji Diyarbekirê tiştê dinê ye. Trabzonê de du sê roja de baran dibare erd tim û paqij e. Diyarbekir de wexta baran dibere ew toz û gemar derdora te ser cadê te dike wek sabûn. Tu wexta pê erebeyê xwe derî tu gerek firên ew bara wî tu gerek bizanî. Tu gerek hêdî herî tu wexta firên girsî tu gerek kanî bisekinî çimkî cadê te wekî sabûn bûye keko. Yanî em ana çi bêjin çi nebêjin. Gerek tim rûyê te bikene, gerek tu bi sebir bî. Gerek tu hevalê xwe ana ji bo TRT em bêjin hevalê me li vir dişuxli gerek li vir hes bikin talûkeyekî bû ji wir gerek xeber bidin hevdu. Talûkeyekî da zî şaxê ewî zî dibê ramaq. Ramaq yanî talûkek cîkî tu derî veya li wir jêr da talûkeyekî heye ji rokî bîr hatiye serê te. Feqet te wisa erzan filitiye. Viya re dibên ramaq. Ewana tu gerek hevalê xwe re bêjî. Amedê de peyvekî pir xweş dibê hama hama. Keko hama hama tişkê hatibû serê me wel em diçûn. Îşte wisê wisa tiştekî hama hama zî gerek ji hevdu hayingdar bibin. Qeza bela sifir nabe keko. Vî dinya ana ewqas teknolojî, ewqas mêjin erebe, ewqas ceyran, ewqas ewqas tiştê talûkeyê zêde heyî kî talûke mimkun nine sifir nabe. Talûke çiqas zêde be tu gerek ewqas zana bî. Tu zana nebî tu yê binê binê linga de tu yê herî. Wî firsatkî zî bû em hatin çar aliyê welatê me ewêk me temaşe dikir Rojava heya Rojhilat, Başûr heya Bakur gişê hevalê me hemwelatiyê me silav û hurmet dikin ji wer zî silav û hurmet dikin. Em jî zor zor spas dikin ji bo wan agahiyê gelek girîng te da me û da temaşevanê me. Belê Huseyîn Eker pisporê karên ewlehî Necatî Guvenç bi me re bû. Hem faciaya Aladayê hem jî hezana Şîrvanê nirxand û hem jî gelê me hişyar kir. Belê. Gelek spas Ahmet Yokuş ji bo van zanyariyên mêvanê te da me. Bi rastî jî temaşevanê ja di karên ewlehiyê de, di karên van şewa.